تماشاوانên hêjam derbasî Bexdayê dibin li Bexdayê mêvanê min dê li ser van xwepêşandanan her wiha daxwazên xwepêşanderan Gazî Lamê lêkolerê siyasî ji Bexdayê mêvanê min e dembaş birêz Gazî destpêkê de dixwazim bizanibim xwepêşandan alozî lê ketine hûn çaverê bûn ku alozî di va xwepêşandanan de dîsa dest pê bikin êku îro hatin pêkanîn? بسم الله الرحمن الرحيم. تحية سلاف جواره دسپێکێ و ji bo temaşevanên wê hêja rastiyê de xwepêşandanên tişrînî bîranîna serhildana tişrîniya 2016 ku ev bîranîn ku ya sêmîne dest pê kiriye ku te kes bike li ser mafên welatiyên Iraqê digeriyan li pey sedemên başkirin û lêkolîkirin bi mafên rewa ku hemû gelên Iraqê bangî wê dikin li jêr her navekî be çine tewek be ku di jiyaneke hêja digerin dûrî tund û tîjî hemû tiştên nebaş îro ev xwepêşandan destpêkê de ku wek bîranînekê ye ji bo xwepêşandanên 2016 her wiha tekezî ye li ser rijîtbûne ji bo bicîanîna ku serhildana tişrînê ya 2016 xwestibû ji bo bicîanîna wan babetan ku ji nav wan ku berêz Kazimî jî berpisatiya wê heldigire ew xwepêşandan wî demî de bûn her wiha ku wan jî ragihand bû dê ew kesên ku xwepêşandan kuştibûn dê werin eşkerekirin û sizadan û her wiha mafê welatiyan lê wekû dizanin yên ku kêmanî divê yekê dikirine her wiha ev daxwazên wan jî nehatin bicîyanîn bi vê yekê jî rijîtbûne li ser van daxwaziyan her wiha pêkanîne hikûmeteke giring û kar ji bo xizmeta welatiyan bike û li çareseriyan bigere her wiha ku hikûmeteke serbixwe be hikûmeteke teknokrat be ku li ser kesayetên niştîman perwer piştbêgirê dan nabe vegere li ser kesayetên berê ku Iraq desthilat bûn li Iraqê bi vê yekê jî berêz Iraq gelek birêz Lamî dixwazim bizanibim ku rewşek gelek alo siyasî li Iraqê heye ev daxwazên xwepêşanderan hûn bawer dikin siyasiyên Iraqê daxwazên xwepêşanderan qebûl bikin ev daxwazê gote anîn ziman بله ببینه نه ایرو دخوازی خبشاندنان دخوازی وان آسانن یعنی تشتکی گران تده نینه اگر نیتین پاقش هبن جبو بجیانی نافان دخوازیان دسپیک آویجی بکاریه کو العراق بلاویه هر وها او درفتن کو بین بجیانین خدمت گزاری خدمت تشتین کو خدمتا ولاتیان دیکن اف همو هر واحد جاتیا گندلیه اف همه بابت نزحمت السر حکومتکو حکومتک راست گو به جبو بجیال نوان دخوازیان لیم مدیتیه کو بردوام اف دخوازی تین گوهگرتن لی نایم بجیانی جالین سیاسی و ve kej beruvajî dijatiya xelkêtê kirin dijatiya welatiyan lê li gorî destûrê rê dide ku welatî xwepêşandana bikin û daxwaza mafê xwe bikin hemû gelê Iraqê li hemû navçeyên Iraqê lê em hêvî dikin ne tenê li em behsa van xwepêşandanan bikin lê ku
پروسەیەکە هەبە ji بۆ ku rastgoyî hebe û ji bo ku daxwazên welatiyan bê biciyanîn û rêz lê bêgirtin û divê ku ji karê herî serkeyê hikûmeta bêde di bernameya wê de be ku daxwazên welatiyan bê biciyanîn ji bo biciyanîna van daxwaziyan. برێز لامی نوها aliyên siyasî li hevûdûne. Belê. Aliyên siyasî li hevûdû nakin. Alozî nav aliyên siyasî de hene ji hevûdû gelek dûrin aliyên siyasî. Aliyên siyasî dê guhdariya xwepêşanderan bikin ji bo van daxwazan ku dibin van daxwazên xwepêşanderan de proseyekê siyasî demokratîk dest pê bike li Iraqê. ببینە نا ئیرۆ وەک بەحث کرد jî حتا niha aliyên siyasî ew daxwazên hezbayetî dûr ketine ji daxwazên welatiyan û daxwaziyên niştîmanperwerî ku dibe ku mafekî welatîbûnê welatiyan ne ku zêdeyî li ser welatiyan e divê ku hikûmet xizmetkarê welatiyan be divê ku ew niyet paqij bin وەکو dibînin rewşa siyasiya niha bi wekû tîbînî jî dikin ku birsîtî bi giraniya kelûpelan bilindbûna dolar hemû jî bandorê li ser jiyana welatiyan dike şerîetê di qanûn yasayê de jî divê ku mafê welatiyan bê parastin niyetên paqij hebin lê kar ji bo berjewendiyên kesayetî dê rewşê aloztir bike her wiha hikûmeta bê jî serkeftin nabe ku li heman sînaryo heman arasteyê kar bike divê ku hikûmeta bê ku dîtineke ya giştgîr hebe ji bo hemû gelên Iraqê ku cudahiyê di nav welatiyan de neke yan jî bêje ev li vê parêzgeyan li parêzgeh dine divê ku serperiştiya û xizmeta hemû welatiyên Iraqê bike. Ger em daxwazên xwepêşanderan bigirin dest birêz lamî niha xwepêşander dibêjin ku em dixwazin hilbijartinekî pêşwext çêbe. Berî salekê wekî vê demê hilbijartinê pêşwext çêbû li Iraqê ger hilbijartinekî pêşwext çêbe belgora bahweriya te dê vê aloziya siyasî çareser bike? ببینن ها بله بابتا هلبجارتنین پیشوقت و دوباره کرناوی به همان سیناریو همان میکانیزم ده همان کسایتان در بخه و همان پارتی همان عالی بن لی ام پیوستی به گریبستک سیاسی نوهی اف گریبست سیاسی دوی کل سر بنگهین سرکوین دانین اوجی سر راستکرنا یاسایا دادگاه فیدرالی هر وها او شاشتین کل دستوری هنه هر وها کو حکومتک بهیز هبه کو چاودیری هبه و هلبجارتنین باش در بخه او هلبجارتنین پیش وقت دوی روشانه ها دیتنا من ده تشتکی نود ناینه تنه همان سیناریو همان کسایتی و درکوین و ده همان چارگوشه دبن لیکو هم دوی کو چارەسەریەک جوان شاشتیان بکرن روشا سیاسی ده پشتی کو بچن هەلبژارتنان ده پشتی کو او بنگهێکە سەرەکە بێدانین ji bo هەلبژارتنان لێ سپاسیات دەکەم برێز غازی لامی شڕۆڤەکاری سیاسیش بەغدایل گەلمە